Lebata sehkirinê bêhn. Li bikên ku bi riya hilimbûnê ji cismên bêbêhn tevlî hewayê dibin. Piştra derbasî valahiya poz dibe û di herêma zer de di nav çilmê de çareser dibin. Ev libok di nav girtekên bêhnê de dibin sedema çêbûna hişyariyê. Girtek bi sinirên bêhngirtinê hişyariyê re digihîne navenda bêhngirtina me jî. Ev hişyarî ji hêla me jî ve tê nirxandin û bêhn pêk tê.